Wê Elewî sibe li pêşiya Parlamentoya Tirkiyê daxwaza çi bikin ez ê ji birêz Îsmaîl Ateş bipirsim. Sekreterê Giştî yê Komeleya Pîr Sultan Abdal niha ji bajarê Stenbolê li gel me ye. Dem baş birêz. Guhertinên ku hatine kirin Belê ev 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 guhertinên ku hatine kirin di aliyê yasayî de xuya ye ne bi dilê we ne. Hûn ji çi nerazî ne? Niha pêştir divê em nasnameya me elewîtî û baweriya me nas nakin. Em 34 35 sal in wek saziyên elewî û rêxistinên elewî em tekoşînekê dimeşînin ku wek welatiyê yeksan bêne qebûlkirin, wek hev bêne qebûlkirin. Ew wek wek qebûlkirina cemxaneyan yanî em bêjin rakirina diyanetê, otêla komkujiya Madimakê ku be mize divê yanî li gundê elewiyan mizgeft bi zorê neyên vekirin û em bêjin mal û milkên weqfên elewiyan bên radestkirin. Û her wiha di vê proje yasayê de li gel cemxaneyan divê yanî nabêjin ku cemxane cihê îbadetxane elewiyan e. Baweriya me nas nakin, nasnameya me nas nakin û ji binî ve red dikin wek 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 hêmaneke çandê pênase dikin û di bin vê de wek serokatiya daîreyê di bin wezareta çandê de bi rê ve bibin. Vê dawiyê hatine kirin hinek pesend bûne hinek jî sibe wê gotûbêj li ser bibe. Tu guhertin di rewşa we elewiyan de çênekiriye di aliyê pozîtîf de? Na, tiştekî ku ne heta na pesend kirine nînin, dixwazin vayê li ser me bisepînin. Elewiyan wenên cemxaneyên îbadetxaneyên elewiyan cemxaneyan wek ew ê nas nakin lê belê wek îbadetxane nas nakin lê belê xerciyên wan yanî elektrîk û avê divê em ê dabîn kin em vayê qebûl nekin. Em vî tiştî bi ti awayî qebûl nakin. Temamê elewiyan birêz, temamê komele, temamê komele û federasyonên elewiyan yekdeng in li ser vê yekê hûn hemû nerazî ne? Helbet, helbet bi vî awayî bibêjim bi taybetî ew yanî heft rêxistin û saziyên elewiyên li Tirkiyê bi hev re tev digerin eva zelal e yanî Ya din jî bi taybetî ew dergeha Şah Kulu ya ku birêz Serokkomar Erdogan civîna ku li wê derê beşdarî civîna Erdogan bîn, ew komeleyên li wê derê hemû 2022 yan de ku me re li hev nekiribûn, Wê demê daxwazên we yanî konkret ji hikûmetê çi ne birêz? Tu dikarî ji me re bi rengê yek, du, sê bidî pey hev hûn çi dixwazin? Helbet, helbet. Destpêkê em vî divê bêjin yek. Dibe cemxane wek îbadetxane wek statiya wan a bê qebûlkirin. Duyem, dersê neçariyê olî bêne rakirin. Sê, Otêla komkujiya Madimaqê ku wek mizexaneya şermezariyê bê qebûlkirin. Çar, Divê li gundê Elewiya bi neçarî mizgeft neyên avkirin. Pênc, Divê em Diyanet, Serokatiya Diyanetê were rakirin. Şeş, Dergahên me, serî de Hecî Bektaşî û Welî bo Elewiyan bên radestkirin. Ji ber ku em. Em bo dergahê xwe wek mizexane tên bikaranîn û em bi bilêtan, bi pereyan diçin nav dergahê xwe. Em divê li cem vayê jî elewîtî li ser sîstema ocaxtiyê bi hezar salan e heta îro hatiye. Yanî maaşa mûçeya bidin pîrê me û hinek xerciyê me dabîn bikin vî awayî hûn heqaretê li me dikin. Pîrên Elewiyên jî nabin karmendên dewletê. Îsmaîl Ateş, Sekreterê Giştî yê Komeleya Pîr Sultan Abdal ji Stenbolê mêvanê me bû. Zor spas.